Dengê gel, dengê Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeyan a Radyoyê Dengê Gel dem baş guhdarên hêja îro yekê tebaxê 2025 înê li Brukselê saet 13 li Amedê 14. Em ê nûçeyên di nava rojê de pêşkêş bikin destpêk çend ser nûçeyên me. Ji bo banga aştî û civaka demokratîk piştgirî hene. Civîna destpêkê ya komîsyonê di 5 tebaxê de ye. KCDK divê statuya Şengalê were naskirin. Li Sûriyeyê jin tên qetilkirin. Dubare dem baş guhdarên hêja em dest bi berfirêya nûçeyên xwe dikin. Dengvedana banga Rêber Apo ya Aştî û Civaka Demokratîk li qada navnetewî jî dewam dike. Di keseyetê navdar ê Hindîstanê Mîlon Kothari piştgirî da banga Rêber Apo. Mîlon Kothari raportorê berê yê li Neteweyên Yekbûyê. Di heman demê de jî avakarên Koma Mafê Mirovan ya Hindistan, WGHR, WCHR ye. Mîlan Kotarî têkildarî pêvajoya Banga Aştî û Civaka Demokratîk ji televîzyona Medya Haber re axifî û bersiv da pirsên rojnamevan Erem Kansoy. Zanyarê Hindî Rêber Apo dişibîne Gandî û dibêje, Tişta herî zêde dixwazim ew e, biçim serdana Abdullah Ocalan a li Îmraliyê. Li gorî min di tekoşîna dîrokî ya dirêj a gelê Kurd de em gihîştine qonaxeke krîtîk. Gelê Kurd xwedî lîderekî gerdûnî wek Abdullah Ocalan e ku xwedî fikra konfederalîzma demokratîk, mafê jinan û jiyana ekolojîk e. Niha em di serdemekê de ne ku bi taybetî li Tirkiyê hêdî hêdî derbasî qada siyasî û demokratîk dibin. Mîlan Kotharî diyar kir ku di vê qonaxa krîtîk de bersivdana dewleta Tirk gelekî girîng e û got, Serbestberdana Abdullah Ocalan pir girîng e. Tişta herî zêde dixwazim ew e ku biçim Îmraliyê û bi birêz Abdullah Ocalan re hevdîtinê bikim. Bibim xwedî derfet ku jê fêr bibim û piştgiriya li cîhana ku ji me hemûyan digre jê re vebêjim. Dixwazim jê re bibêjim ku hebûna wî ya bi awayekî azad ji bo me kesên azadîxwaz û parêzvanên mafên mirovan çiqasî girîng e. Parazvanê mafê mirovan ê Hîndî destnîşan dike ku Rêber Apo weke lîderekî cîhanî dibîne. Ji ber vê yekê dixwazim biçim serdana wî. Tevî pêvajoya destpêkirina siyaseta bi aliyên cuda yên Tirkiyê re û pêşdeçûnên çekberdanê êdî gihîştiye wê qonaxê ku li meclîsê komîsyonek were avakirin. Evana hemû ji aliyekî ve pêk hatin ji ber ku îlhama xwe ji Abdullah Ocalan wergirt. Dikarim vê yekê bêjim. Di salek du salên pêşiya me de em ê bibînin ku pêvajo çawa pêş te diçe. Lê Abdullah Ocalan kesayetek e ku hêjayî Xelata Nobelê ya Aştiyê ye. Divê serbest were berdan û weke ku birêz Bahçelî jî got, divê karibe xîtabî parlamentoyê bike. Civîna destpêkê ya komîsyonê di 5 Tebaxê de ye. Serokê Meclisê Numan Kurtulmuş daxuyanî da û endamên meclisê vexwend civîna ku wê 5 Tebaxê di saet 11 de li salona merasimê ya meclisê were kirin. Tê payîn ku Kurtulmuş axaftina vekirinê ya civînê bike. Piştre endam wê nirxandinan bikin û piştre li ser xebatên komîsyonê û esasên usûl wê nîqaş bên kirin û biryar were dayîn. Profesor Kêser got êdî Kurdên li Lozanê nînin, ew şêwe didin pêşerojê. Ji profesorên Zanîngeha Zurihê Hans Lukas Kîser têkildarî pêvajoya di navbera dewleta Tirk û Tevgera Azadiya Kurd de û geşedana li Rojhilata Navîn de ji ANF re axivî got, Banga Birêz Abdullah Ocalan ji bo demokratîkbûna Tirkiyê firsendek mezin e û got, Kurdan û Tevgera Azadiya Kurd ji bo çareseriya demokratîk hemû nêzîkatiyên erênî raber kirin. Lê hîna dewlet di nava teredût û şîzofreniyê de ye. Kêser got ku li Rojhilata Navîn potansiyela demokratîk nîne, ez dikarim bêjim ku tene Kurd weke potansiyeleke demokratîk tevdigerin. Profesor Kîser destnîşan kir ku bi temamî ferq di navbera Kurdên di dema Peymana Lozanê de û Kurdên îro de heye û got, Ez di nava Kurdan de pêşketineke mezin dibînim. Wê deme Kurd bi hêsanî hatibûn parçekirin, li wir projeyên siyaseta demokratîk jî nebûn. Xeyalên wan û tevgera wan jî têrê têra vê yekê nedikir. Lê hîna ev rewş guheriye, li hemberî Kurd gelek pirsgirêk hene jî, pêşketinên girîng jî hene. Têkildarê hevkariya bi aktorên navneteweyî re geşedanên mezin hene. Ez dibînim ku Kurd ji bo derbaskirina lawaziyên berê pêşketinên mezin bi dest xistine. Gerîlayên Tevgera Azadiya Kurd diyar kirin ku Manîfestoya Aştî û Civaka Demokratîk a Rêber Apo di wan de coşeke mezin çêkiriye û gotin, Em hewl didin ku fêm bikin ka Rêbertî çi dibêje, me hîs kir ku Rêbertî ji her demê zêdetir nêzî me ye. Ez destpêkê hestê manîfestoyê bînim ser ziman, dema destpêkê manîfesto hat, heyecanê vîna lêhûrbûna ku di mirova de ava dike daha zêdetirî vê wekî ortamê hevalê jin de yanî cihê ku em lê dimînin vî manîfestoyê çi heyecan di me de da avakirin. Yanî mirov hindek vîna de wisa zehmetî dikişîne ji bo pênaseyê vî. Lê mirov dikare wisa binirxîne ku bi rastî jî mesela wekî jin her tim ruhekî yekbûyî ku tu bi Rêbertî re jiyan dikî û ev manîfesto bi vê ruhê dema tu vî jiyan dikî û dixwînî vê bandora vê dide avakirin. Carek dîtir wisa hestên mirova, kelacana mirova carek dîtir zindî dike. Ê tabî mirov bi fikrê Rêbertî re her tim şêwazekî wisa pir zindî jiyan dike lê dema piştî 26 salan yan jî piştî paraznameyên herî dawî ku hat hatibûn nivîsandin ev manîfesto wekî cewhera vî hemû fikrê Rêber Apo yê kombûyî de dema ev hate xwendin bi rastî jî hêzekî pir mezin da me. Ê tabî em gihîştina manîfesto serokatî gihîştina wê ji me re aslında Encamê tekoşîna serokatî ya li beramberî ev tecrîda girankirî ku daye meşandin, ev tecrîda ku nekariye îrade bişkîne, asta berxwedaniya Rêbertî têk bibe, aslında ev manîfesto encamê vê tekoşîn û berxwedaniyê ye. Rastî jî wisa hevala Xwîn jî anî ser ziman, hatina manîfesto û gihîştina destê me rastî me di heyecanekî pir kûr çêkir. Taybet wekî hevalê jin ortama ku em tê de Manîfesto hate xwendin, gotin gotin ser manîfesto nîqaş hate meşandin. Di hemû hevala de jî di me de jî kelecanekî pir xurt hebû ku em bikaribin aslında bixwazibin fêm bikin serokatî dixwaze çi bêje an jî erk û berpirsyartiyê ku dikeve ser milê me aslında bendewarî weke jin ji me bendewarî çi ne aslında em ketin ferqa viya de û careke dîtir bi vê manîfestoyê me hîs kir ku serokatî ji her demê zêdetir nêzî me ye ji her demê zêdetir Bi me re ye. KCDK got, Divê statuya Şengalê were naskirin. Kongreya Civaka Demokratîk a Kurd a Ewropayê, KCDK, têkildarî komkujiya Şengalê daxuyaneke nivîskî da. Daxuyanî bi vî rengê, DAIŞ'ê 11 sal berê di siyê Tebaxa 2014 an de li Şengalê jenosîd fermaneke hovane li dijî gelê me yê Êzidî pêk anî. Ev jenosîd li ber çavên cîhanê pêk hat. Lê mixabin civaka navnetewî bi piranî bêdeng ma. Bi hezaran jinên êzîdî hatin revandin û di bazarên koleyan de hatin firotin. Hê jî bi hezaran jin û zarok winda ne. Bêdengiya cîhanê ev trajedî hîn girantir kir. Îro jî gefên li ser mafê gelê Şengalê ye ku bi xwe birêve birin û xwe parastinê berdewam in. Gelê Şengalê dixwaze ku li ser axa xwe jiyaneke xweser ava bike. Ji ber vê îradeyê rastî zordariyan tê. Bi destwerdanên derve hewl tê dayîn ku îradeya wî bê şikandin. Em jî gelê Şengalê re dibêjin hûn ne tenê ne. Bang li gelê me yê li çar parçeyên Kurdistanê û li diasporayê dikin ku xwedî li Şengalê derbikevin. Parvekirina êşa gelê Êzîdî û pêşîgirtina têkoşîna wan pîvana rûmeta mirovanê ye. Em bang li Neteweyên Yekbûyî, sazî û hêzên navnetewî dikin ku statuya Şengalê nas bikin û rê li ber komkujî û fermanên nû bigirin. Partiya Îslamî ya Kurdistanê pîk bi daxuyaniyekê şehîdên Enfalê bi bîr anî. Daxuyaniyê li ser navê Serokê PÎKê Hîkmet Serbilind hat dayîn. Serbilind di daxuyaniya xwe de dibêje, Operasyonên Enfalê jenosîdeke sîstematîk a ku li dijî gelê Kurd hatiye kirin. Di van êrîşan de nêzîkî 8000 kes bi zorê ber bi çolên başûrê Iraqê ve hatin birîn û li wir hatin qetilkirin. Di dawiya daxuyaniyê de hat gotin sûyekê tirmehê ne tenê roja şînê ye, di heman demê de roja berxwedan û hêviya pêşerojê ye jî. Em weke PK qurbaniya şehîdên Enfalê ji bîr nakin. Her wiha piştgiriya me ya ji bo têkoşîna azadiya gelê Kurd wê bidome. Güneş Özel got li Sûriyeyê jin tên qetilkirin. Endama Platforma Jinan a Dîcle Amedê Güneş Özel ji ANF'ê re axivî got, Li Sûriyeyê li pêş çavê hemû cîhanê jin ji aliyê komên cîhadîst ve tên qetilkirin. Li Sûriyeyê jinên Elewî û Durzî bi xeteriyê qirkirinê re rûbirû ne. Ev komkujî ji aliyê HTŞ'ê û komên din ên cîhadîst ve tê kirin. Hemû cîhan tevî vê komkujiyê ji ber berjewendiyên polîtîk bêdeng dimîne. Dewletên Rojhilata Navîn li hemberî jinan polîtîkeke zextê cidî dimeşîne. Her roj sê yan jî çar jin li kolanan tê qetilkirin. Divê ji hemû gelên li Sûriyeyê mafê hemwelatiya wekhev were naskirin, li wir jinan Jinan jiyana azad ava kir û ji bo hemû jinên Rojhilata Navîn bûn hêvî. Ez bang li hemû jinan dikim ku li dijî êrîşên li hemberî jinên Durzî û Elewî dakevin qadan û bibin yek deng. Bûyerên li peravê Sûr Siweydayê Kêmbûna baweriya bi medyayê eşkere dikin. Rojnamevanên li herêma Bakurrojhilatê Sûriyeyê têkildarî bûyerên li herêmên Perava Sûriyeyê û Siwêdayê ji ajansa Anhayê re axivîn. Rojnamevan Evîn Yûsûf medya erebî û cîhanî rexne kir û got, Nêzîkatiyek ji ahlaqiyê çepemeniyê dûr nîşan dane û bi hesabên siyasî weşan kirin. Evîn Yûsûf destnîşan kir ku hin dewlet mîna Tirkiyeyê lê tevayiya Sûriyeyê bûyerên qirêj û faşîzan dinixumînin. Wezareta Hundir ya Sûriyê jî rê nade ku dezgehên ragihandinê xwe bigihînin Siwêdayê û rewşa li wir bişopînin. Ragihandina erebî jî pêdeng e, dema bûyeran radigihînin jî rastiyan berova jî dikin. Rojnamevan Evîn Yûsûf herî dawî dibêje, hin ajansên cîhanî û ragihandina herêmî şopandin kirin lê rastî bi temamî eşkere nekirin. Êdî medya bi temamî ketiye destên desthilatdaran. Rojnamevan û şîrovekar Abdulhelîm Silêmanî jî got li hevkirineke navnetewî heye ku piştgiriya pêvajoya veguhêz di Sûriyeyê bikin. Medya jî li gorî vê lihevkirinê tev digere û teva li gorî perspektîfên siyasî tev digere. Silêman got ku di rojên dawî de li Perav û Siwêdayê komkujî hatin kirin, jin û zarok jî di nav de bi hezaran kes bûn qurbanî. Dîsa jî medya cîhanê xwe ker û kur kir. Abdulselam Silêman got, Êdî mirov nikare bêje ku medya li gorî nirxên ragihandina azad bi ahlaq û prensîbên weşana serbixwe kar dikin. Çawişê pispor yê ku Erdemê pênc salî kuş bêceza ma. Çawişê pispor li Wanê bi lêzeke zêde diçû. Di heşt Hezîrana 2023 an de li zaroka pênc salî Erdem Aşkan da û dayika wî xist. Erdem Aşkan li cihê bûyerê jiyana xwe ji dest da. Çawişê pispor kujer li dijî gelê Ku nerazîbûn nîşan da çek kişand û piştre ji cihê bûyerê reviya. Kujer piştre hatibû binçavkirin û ew birin navenda polîsan ya Geverê. Serdozgerê Komarê ya Geverê jî lêpirsîn dabû destpêkirin. Di lêkolînan li cihê bûyerê serdozgerê zaroka pênc salî Erdem Aşkan û dayika wî weke bi qusûrê eslî dîtin. Piştî vê biryarê çawişê pispor Alper Kan, Polat Kan, Bi şertê kontrola edlî hatibûn berdan. Piştî darizandinê dadgehê çawişê kujer bi du salan ceza kir, daxiste salekê û heşt mehan. Dadgehê nebûna qeyda sîcîl ya edlî û rewşa çawişê kujer di rûniştinê de weke bahane nîşan dan û biryar da ku biryara xwe piştre eşkere bike û kujer bê cezakirin. Hunergeha Welat ji bo cara yekem berhema xwe ya nû ya Evîna Derwêşê Evdî li navenda Mihemed Şêxo ya Çand û Hunerê a bajara Qamişlo pêşkêş kir. Derhênerê klîbê Şêro Hindê, wênekîşênê klîbê Mihemed Mûsa û dengbêjê klîbê Delîl Mîrzaz e. Di klîbê de gelek kes hene lê yê rola Derwêş dileyze Şerwan Mele û ya ku rola Edûlê dileyze Barîn Hemo ye. Di weşandina klîbê de hezkiriyên hunerê, rewşenbîr û hunermend amade bûn. Ev klîb bi zimaneke hunerî çîroka destanî ya Şervan, Evîndar Derwêş, Evdî û 12 hevalên wî vedibêje ku ji bo parastina ax û nasnameya xwe şerekî qehremanî li dijî hêzên Osmaniyan kiriye. Armanca klîbê ew e ku vê çîrokê bi bingeha berxwedan û nasnameya Kurdan temsîl dike bi giyaneke hunerî ya hemdem vejîne û mîrata popîler bi yêkkirina muzîk, wêne û sembolên dîrokî bigihîne nifşên nû. Di serî de rêvebera Hunergeha Welêt Rozerîn Dêrîk spasiya hemû alî saziyên ku di vê berhemê de bûne alîkar kir û diyar kir ku wan ji bo vê berheme şeş mehan xebat kiriye. Piştre endamê Desteyê Hevserokatiyê ya Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD Aldar Xelîl axivî û pîroz kir. Piştre sînevîzyonek a Rêber Abdullah Ocalan derket û tê de behsa çîroka Evîna Derwêş û Edûlê dike. Piştre klîba bi navê Evîna Derwêş û Edûlê hate pêşkêşkirin. Em me jî ji bo we amade kir. Em bi vê klîbê em xatirê xwe ji we dixwazin. Dem baş. Rastî jî ev proje projeya Rêber Apo bû, daxwaza Rêber Apo bû ku ev proje werî çêkirin. Me jî wek Hunergeha Welat Têrçand ev proje deyna pêşiya xwe. Me daxwaza Rêber Apo pêk anî. Yên wê ne diyar tê û yên ku bi xwe diyar rol tê lîstin ez teva silav dikim. Xebateke pir pîroz e bi qîmet e. Destanekî bi wateyî berî vê jî hinek dahatin sedan kirin. Govê ez Tevgera Çand û Hunerê ya Rojava her wiha Hunergeha Welat bi hemû xebatkarê wê silav dikim wan teqdîr yên ku ne ji fedekariya wan û ne ji qehremaniya wan ba şehîdên nemir dê ne ji wê ba ger derfet çênedibû ev destan jî pêk nedihat, ev bingeh nedihat amadekirin, tevayê şehîdên azadiyê bîr tînin, bejna xwe li beramberî wan ditewînin. Wê kesek ser wî de hat aşandin. Her roj hevalê şehîd dike û paşê milet rola wan tijî dike. Li ser nava heft roje li pey e, ne xew, ne xwarin, ne tişt. Welekî tevî ki hat li heval ber çavê min.